پیواژویا چارەسەری کەنگی دەست پێ دەکە بێگومان ئەم دە بولتەنە چارەسەری باکووری کوردستانی و تورکیانی ئەم دە بولتەنە هەفتە گرنگیەکە مەزن دەدەن پیواژویا چارەسەریە لە باکووری کوردستانی چما ji ber ku rasta rast pîwendiya wê bi Rojavayê Kurdistanê re heye. Rasta rast bandora wê li ser mel Rojavayê Kurdistanê çêdibe, li başûrê Kurdistanê jî çêdibe. Hezaran temaşevanên hêja keç û kurên me yên Rojavayê Kurdistanê gerîlayên PKK'ne yani. Xwe hesa bikin. Her kes merak dike pêvajoya çareseriyê wê kengî dest pê bike. Ez ji were bêjim nêzik e. Ne dure ew pêvajo. Yani şu PKK van rojan xwe amade dike ku grupeke gerîlayan çekên xwe deynin bêguman em ê ji were bi ferehî behsa wê yekê bikin. Binêrin serokên rêxistinên AK Partiyê ku Partiya Desthilatdar li Tirkiyê yên bajaran li gel Serokkomarê Tirkiyê û di heman demê de serokê AK Partiye Recep Tayyip Erdogan civiyan rojeva sereke çi bû pêvajoya çareseriyê û çekdanîna PKK bû. Erdogan di wê civînê de eşkere got. Got ew dixwazin edî Tirkiyeke bê teror be û dixwazin wê pirsgirêkê çareser bikin û ji hemû aliyan xwest ku bi wî re bibin alîkar. Aliyên opozisyona AK Partiyê jî politikî AK Partiyê ne bu yani AKP AK Parti bi yekê tewambar dikin dibêjin ne Erdogan ne hikûmet ne jî AK Parti di derbarê vê pêvajoya çareseriyê de tiştekî ji kesekî re nabêje heta niha weke sirrekî girtiye. Vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Civîna serokên rêxistin AK Partiye û rojeva sereke pêvajoya gel PKK'ye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan careke din amaje bi beşterbûna berfireh a vê pêvajoyê da. Terör sorunu tamamen çözmüş. Em ji bo Tirkiyeyeke ku pirsgirêka terorê çareser kiriye, eniya navxa bihêz kiriye û ji hemû barên xwe rizgar bûye têkoşînê dikin. Em dixwazin vê têkoşînê bi beşdarbûneke berfireh berdewam bikin. Mümkün olan en geniş katılımla vermek istiyoruz. Sayın Cemalettin Kani Li gel vê nêrîna desthilatê partiyên opozisyona Tirkiye nerazî ne ku AK Parti naberoka kar û xebatên pêvajoyê li gel wan parve nake. Burada da elbette en büyük sorumluluk. Devê pêvajoyê de berpirsiyariya herî zêde ya desthilatê ye. Mînak MHP û Dem Partî ji bo milletê me agahdar bikin li gelek bajaran civînên gel çê dikin. Bi helwêsta xwe xwedî li pêvajoyê derdikevin û ez wan pîroz dikim. Lê ji Partiya Desthilatê AK Partiyê tu deng nîne. CHP ji yek ji wan partiyan e ku dibêje ew piştgiriyê didin pêvajoyê lê helwêsta AK Partiyê nedemokratîk e. Serokê CHP di mîtînga Saraçhaneya Stenbolê de careke din got ku li gel pêvajoyê divê demokratîkbûn jî hebe. Sadece terörsüz Türkiye demek. Tenê gotina Tirkiye bê teror têr nake. Em Tirkiyeya bê teror û demokrasiyê dixwazin. Em parastina yekîtî û aramiya gel dikin. Lê ew tiştên ku têne kirin yekîtî û aramiyê têk didin. Birliği bozuyor, huzuru kaçırıyor. Serokê İYİ Partiye Musfat Dervişoğlu ku ji destpêka pêvajoyê de dijberiyeke tund nîşan dide vê carê pêşniyara referandumê kir. Konu büyük Türk milletinin onayını gerektiren bir konudur. Divê mijarê de pêwîstî berîkirina milletê Türk heye. Divê milletê Türk razî bibe. Eger hûn meraq dikin millet çi difikire, sindûqê bînin û bipirsin. Referandumê bikin û ji wan bipirsin. Gelo hûn vê projeya xiyanetê qebûl dikin, an nakin. Werin meydanê. Eger hûn wê rekin, ji millet bipirsin. Cesaretiniz varsa millete çıkın da sorun bakalım. Ji destpêka pêvajoya gel PKK ve partiyên opozisyonê AK Partiye rexne dikin ku pêvajoyê neşeffaf bi rêve dibe. Li aliyê din avakirina Komisyona li Parlamentoya Tirkiye di rojevê de ye ku hemû partiyên siyasî bikaribin pêşniyarên xwe pêşkêş bikin.